Ji wan amojgariya yê ku teyva Remezana pîroz de mirov tekîdê li biketin bi taybetî demê fitara de xwarin û vexwarineka zêde mirov gele nexotin dîbîte sebebê hindê piştîngê mirov tembel bibîtin bo taetî û îbadetî her wisa dîbîte sebebê hindê wek faydekê dî jî sihî ku heke mirov gelek bixwin dê qelewînik mirov peyda ketin û dibîte cihê êşa û şerîetî jî tekîdê li hindê kiriye ku mirov zerarê li xwe peyda neketin û zerarê negehînte xeyrî xwe jî. Her wisa mirovê Bosroman tekîdê lê biketin mirov paşîvê bibete nêzîkî bangê spêdê. Wekî Pêxemberî gotî eleyhî selatu weselam xelk di hêd başî da bîtin û başî di hind di xêr di hêstamî di nav xelkî de hindî paşîvê texîr bikin û lezê li fitarê bikin. Ji ber hindê Gelek gelek ya pêdivî ye evrûke mirovê bisurman, mala mirovê bisurman paşî vê zîne xwin. Gelek mal hene, gelek xêzan hene. Çîlbîtin berî nivistinê dê paşî vê xwin û dê nivin paşinkê dê rabina nivêja spêdê heman başta ta nivêja spêdê kin. Ev e muxalîfî suneta Pêxemberî eleyhî selatu weselam. Belkî wacib e li ser mirovê bisurman xwe berhev biketin bi duristahî. Ji wan tiştê duristahî ew e ku paşî vê direng bixwtin bibete nêzîkî bangê spêdê. Anî jî mesela gelekî tendê saetekî berî bangê spêdê dê rabin paşî vê xwin. Ev e jî ya baş e bes ya baştir ew e hêşta beneyê vetir. Yanî 20 deqika evî qiyasê hinê teqrîben xweş qiyas e paşî va xwe bixwin wekî pêxemberî gotî eleyhî selatu wesselam. Her wisa ji wan amojgariya teyva Remezana pîroz de mirov gelek avê vexotin û her wisa xwarin û vexwarina fêqî û xezrawatî çimkî ev ev xwarin tenê sivik in bo mirovî û gelek ca dixtor jî tekîdê li evî babetê henê dikin ku dibêjine mirov bisurman di van îrşada di tenê re borin da rojeka xweş li ser mirovî re borîtin û da mirov bişêtin taetî biketin evê heyva henê de çimkî heke mirovî gelek xwarin xwar Xwarineka yanî wecbe ne wek fêqî û avê û xezrawatî. Çimkî heye mirov gelek xwarina wecbe xwar, lê çil mirovî yê ten mirov dê tembel bîtin, paşî neşêt bişte mizgeftê, neşêt xwendina Quranê bixîntin, neşêtin bi diristahî ji pir ve nivêjê biketin, belkî gelek cara dîte sebebê hindê paşî neşte terawîha, eve jî wextê va xireka neketin, hingî dîte sebebê hindê ev xêret henê xirek jê biçin. Ji ber hindê mirovê bisurman Tekîd ê babet evan babet tenê biketin. Her wisa ji wan tişta yê ku taybetî bo yanî jinkit bisurman e girêdayî bi xwarin û vexwarinê ve wekî doktor dibêjin gelek xê nekene nav xwarinê de çimkî heker sîratî peyda bû di nav xwarin û vexwarinê de dê bibe sebeb hindê mirov gelek tênî bibîtin. Ji heker tênî bû dê tekîdê rojiyê ketin, dê tesîrê rojiyê ketin. Û dibîte sebebê hindê hinde cerahat hey dê gêj bît şexs her du meheke roja xwe bixutin. Her wisa ji wan amojgariya yê bo mirovê bisurman teyva Remezana pîroz de piştî fitarê ne binvîtin. Gelekê teyên dê hind xwarin û vexwarinê xwin piştî fitarê hema dê kevît û nivîtin dê nivêja Eyşa jê çîtin û dê terawîh jê çin û dê dengê şefrabîte ve ka dê nivêja Eyşa ka dê çawa ketin û dê biçi ser û berketin. Ji ber hindê nivistina piştî fitarê yan jî piştî bangê mexreb, Pêxemberî eleyhî selam selam tekîde li kirî ku mirov neketine vê çanda henê. Mirov piştî bangê mexreb nenivît hemî gava bi taybetî teyva Remezana pîroz de. Her wisa ji wan tişta yê amojgariya bo xîşk û birayê hêja û qedirgiran û xîşk û birayê rojîger mirov xwe ji wan tişta dûr ketin, ev tişt rojiya mirovî kêm kin. Ew tişt ku rojiya mirovî qîmetê wî tîne xwe li nik Rebul Alemînê. Xeybet e û nemîmet e û buxl û hesed e û buxd û înat e. Ev e xirek mirovî bisaman vê hemî gava yê li hişe bît bi taybetî teyva Remezana pîroz de çikî dê tesîrê rojiya mirovî ken. Rojiya mirovî ya buha nabît li nik Rebul Alemînî ya bi qedr û qîmet nabît li nik Rebul Alemînî.